Baştirîn amadekarî ji bo destpêkirina heştemîn Filmevîstavala Duhok ya Nêvdewletî hatibûne kirin. Filmevîstavala Navdewletiya Duhokê bi yek ji girîngtirîn bûyerên hunerî, rûşenbîrî, sînemayî li ser asta Kurdistanê û Iraqê tête hejmartin. Ji ber ku ev filmevîstavala ji bilî ku şiyayî ji her çar parçe li Kurdistanê sînemakara li vêrê kom veket, di heman demê de şiyaya gelek ji sînemakar û stêrên sînema cîhanî di nava vê holê de kom veketin. Ez gelekî xweşhal im ku evro di heştemîn Festîvala Filma Nêvdewletî ya Duhokê pişikdar im. Destxweşiyê li rêveber û rêkxerêt vê festîvalê dikim ku ev e çend sal in bi rengekê serkeftî vê festîvalê encam didin. Xêrhatinaka germa hemû mêvanêt berêz û sînemakar û filmsaza dikim ku ji derveyî herêmê hatîne bû êre hin gelek zor bi xêr bên û min bîst ku tîmeka hunermend û sînemakarêt efxanî şêt lêre ez bi xêrhatinaka germa wan îş dikim çunke doxê welatê wan îş wekî welatê me doxekê dijwar e. Belê girîngîdan bi karê filmsaziyê û hunerî bo derêxistina êş û azarê di gelê wan nîşana wê çendê ye ka karîgeriya hunera sînemayê û filîmê li ser komelgê û li ser cîhanê çenda zor e, ber wê çendê destxweşiyê lê dikim û destxweşiyê li rêxerê di vê festîvalê jî dikim. Seîd. Sigorta perê wan îlaca nade Seîd. Deynê çi? Kî piştevaniya filmê Vîstevalet ket û rolê hikûmetê di piştî serxistina van cûre Vîstevalet sînemayê de çi ye? Bêguman yanî bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê ku rolekê karîger hebûye bêjin berdewamiya filme Vîstîvala Duhokê we dîsan pêşêxistina filme Fîstîvala Duhokê de wekî ya diyar ku ev e gera heştiya filme Vîstîvala Duhokê ye her sal yanî bêjin palpiştiya madî û ya menewî ji laya hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Rewşenbîrî ve tête kirin we take vîstîval e ser astê Herêma Kurdistanê bêjîn ya bawerpêkirî ji laya hikûmetê ve wate palpiştî hemî ji laya hikûmetê ve tête. Baş, eger ez vê pirsiyarê bikim bijim çi pîver hene ku em şên bijîn yekemîn vîstevala li ser astê Herêmê û Iraqê? Gelek pîverê tên, ew pîverê henê jî hem pîverê dibêjîn di navxweyî û hem jî pîverên ji derve. Wekî ya diyar bêjîn ew fakterê di navxweyî ew in ku bêjîn pantaya Duhokê yan jî erziya Duhokê bo bo filmsaza yanî bêjîn pantayeka vekirî bûye. Wekî ya diyar ku salane bi dehan yanî bêjîn dehan film li vî vî bajarî têne yanî têne berhem înan. Ev e yanî yek ji wan fakteran e ku dibêjîn dîsan jî ku hez û xasta hunermendên bajêr e Duhokê li ser hunerê sînemayê yanî ya berz e ya bilind e. Ev e di rûyê lokaliyetê de di rûyê alemiyetê jî de dibêjîn yanî Duhok ya şiyayî bibîte di xîlalê van mawên derbasbûyî de ya şiyayî mesela bêjin Foksa Fibrêskî yan jî rexnegirên cîhanî bala wê bikêşîtin we dîsan jî ya şiyayî bibîte yanî nûnera Asya Pasîfîk filme Festîvala Duhokê ku bêjin Oskara Asya ku filmê li Iraqê çin nûnera wê her sal Dubey bû yanî ev çend sal e Duhok ya şiyayî wê rolê henê bigêrîte ve. Salane û digel encamdana filmevîstavalê, Duhok hembêza xwe ji bo sînemakarên her çar parçeyên Kurdistanê vediket. Ku ev jî dibe sedemê lêknizîkbûna karên hevbeşên sînemayî. Filma Vîstavala Duhokê bûye pirek bo lêknêzîkirina sînemakarên her çar parçeyên Kurdistanê. Li ser pirsiyara te, yanî bi rastî jî wextê yekem car me biryar da em Vîstavala Duhokê bikeyn. Yanî armanca me ya serekî ev e bû, bo çi em Duhokê bikeyne ew pira peywendiya di navbera her çar parçeyên Kurdistanê de û paşînkê ji derveyî Kurdistanê yan diyasporayê. Çunku Duhok, Duhok bajarekê biçîk bû û çi nasnav xwe ve nebûn. Me hewl da bi rêka vê vîstavalê ku ev vîstavale bêjî tu nasnavekê bide te vîstavalê. Ku bajarê Duhokê dikevte ser sinûrê her du parçên Kurdistana Rojava û Bakur û berev Ewropa ve û ji rexê Iraqê jî ve em nêzîk în, tenê Kurdistana Rojhelat nebîtin. Lê Duhokiya şevê wê pirê peyda biketin. Baştirîn belge jî yanî ku fîstaval gera 80 tête kirinê nûke ev sal e. Fîstavala Duhokê ya şiyayî Bibîde nînerê Iraqê bo Asya Pasîfîk. Berî nûke ev nînarê tê şilayê Dubey ve date kirinê. Nûke. Me bi min êzde li ser astê her çar parçeyên Kurdistanê. Carê em şiyayne vê vîstavalê bikîne bingehek bo karên hevbeş navbera sînemakarên her çar parçeyên Kurdistanê de. Bûye meselen ji sedema derketina fîlmê vîstavaleke Duhokê hindek karên hevbeşên sînemayî li Duhokê bêne kirin. Li her çar parçeyên Kurdistanê derhêner bên, stafên sînemayê bên. Yek ji yek ji nuqtên dî ku xalên gelekî girîng ku di lîsta vala Duhokê de armanca yê meselên wextê em bêjîn beşê international û beşê kurdî sînemakarên cîhanî û yê kurdî hemî hazir bin li vêrê. Di nav van bernameyê me yê lîsta valê de me plan heye ku ev derhênerên hem yê kurd hem yê biyanî biçin lokeşinên hem yê Kurdistan hem yê Duhokê em derê dixînin ya ji derve bibînin. Ku hizir tê de bikene bêhne vêrê dê çav proje dixwe li vêrê kin. Yanî bo filmên kurdî jî ez şên pêş me te rêjeka baş heta nikê yê di biyanî jî ne bes yê di kurdî jî. Yanî hatîne filmên xwe parê welatên biyanî hatîne li Duhokê beremîne. Ev piştî beşdarîkirina di fîstevalê de piştî hatîn Duhok dîtî ev biryara de. Belê belê piştî hatîn yanî ku eke şên pêş me te sala 2011 dehê me berhemînana filma li Duhokê yanî degmen hebû me yanî du sê sala berhemek hate bikarî hate Nûke çawa nûke film Duhokê têne berhemînan. Nûke me ez bêjim heta sala 2020 ku korona jî bû heta ku ev nûke ev e heyva 11 ye filmê derhênerê Kurd Sehîm Emer Xelîfe ku întajê Belçîka bû yê li Duhokê hatiye wênegirtin întajê Belçîkî ye proje mişte yanî wan e bes hatiye vêrê ku beşdariya ku xelkê bajarê Duhokê û sînemakarên yê Kurdistanê jî beşdar bûn digel û digel yê xarê gelek yê Ereb jî digel bûn. Hem dîsa filmê Mano Xelîl yek ji derhênerên Rojava ye ku li Swîsra dimînîtin. Ew jî hatî ku filmê Cîran ku ev rikê jî filmê wî li seranserî dinyayê yê belav bê sînemayê. Filmê Hisên Hesenî Bîka Baranê yek ji wan filmên ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev ez bêjim te hemî van du sala de. Eger ev fîstavala Duhokê neba renge vî şikilî neba wisa film gelek li vê parêzgehê hatibane çêkirin. Ekîd ekîd yanî fîstavalê rolê xwe ya girîngiya xwe ya hebû. Pêşêxistina berhemînana filma. Çiku tu hên wextê dibînin nûke standartê dinyayê de wextê tu çe welatekî filmekî çêdikey ew dibêje te 30 sedê ji bo ca xwe deme te bes tu were welatê min çêke bes wan zarîbeya hel ser berhemînana filma. Me li vêrê zarîbe nîne em ew kitaba em dideynin li rêveberiya me an hikûmeta Herêma Kurdistanê bo her cihekê şûle jê asankarî ji wê 30 40 sedê derbas bînin ku eva welat bêjît were dê deme te bes filmê xwe bîne. Duhok bi rêya vê filmevîstavalê şiya girîngiyê bi berhemînana filmên kurdî bide. Sal bo salê filmên zêdetir û bihêztir ji bo vîstavalê têne amadekirin. Li ast beşdarbûyan jî kesanên pêşçav yên sînema cîhanî têne Duhokê. Ji ber vê jî xwesta welatên biyanî bo beşdarîkirina wan a di fîstevalê de zêdetir dibe. Beşê Kurdî 45 wan e. Yê dijî nêzîkî pênciyan e, 49 heta pênciya ku beşê biyanî. Di nav de jî kurte filmê te heye, filmê dirêjê heye, belge filmê heye, dokumentarê heye. Ev e jî ew filmê pitir yê bijîn yê beşê international zêdebarî li gel hindek filmên beşê Kurdî. Pitiriya wan ji nêzîkî sîh welata hatîne beşdar bûne ev filmê te. Wekû her sal wekû urfek ev filmê te pirekî dixwe dijîn asayî têne hersengandin û têne babartin û du mahê têne hilbijartin bo rojan li fîstîvalê ku bêne nîşandan. Hindek çin bo pêşbirkê, hindek jî dimînin bo nîşandanê ku rojanê destnîşankirî de. Filme Fîstîvala Duhok mastirîn bûyer e. Ez bawer im ne ser astê herêmê bi tenê belkû ser astê Iraqê û deverê jî take fîstîvala yekane ye ku hemî hunermendên Kurd taybet li her çar parçeyên Kurdistanê xirvet ketine nav fîstîvalê de. Piştevaniya Serokê Hikûmetê rastî cihê spasiyê ye. Yani min ez vêrê spaseka bê pawan ya bê sinor arasteyê rêza Serokê Hikûmetê bikim kak Mesrûr Barzanî ku eger piştevaniya nebe ez bawer im ev rê em di rewşeka dî de wî nebe. Ji ber hindî jî ez bawer im cenabê wî jî zand rolê sînemayê çend e. Filme sînemayê çend e dananiyasîna mileta da, dananiyasîna cografî û dîrok û cihên geşt û gozarî û rewş tu talib me. Ji ber hindî jî ev rike sînema take rêk e tu bişê bi kurtirîn dem û zîtirîn bijîn weqet an peyama xwe bigihênî, nasnama xwe bigihênî. Ez bawer im ev e ya diyar e lewma jî piştevaniya wî bû me rastî fîstîval Gela mezin. Enê taybet ew kesan bijîn sînemakar û heza çêkirina filmî û beşdariyê hey. Yanî hîviya we ew e, umêda we ew e bişên. Lê ji ber nebûna yanî egerê serekî ku budce neyne ku ev mesela budce jî demê te budce nebe tu neşê berhemên navxweyî çêke an bijîn yê tixumanî çêke be. Bendê jî ev e problemeka serekî ye rastî bo me. Êdî bes e. Di nava van salên derbasbûyî de, Filmevîstevala Duhokê hevniyasîneka baş di navbera sînemakarên her çar parçeyên Kurdistanê de dirûst kiriye. Ji ber vê jî ew vê filmevîstevalê bi cejna sînemakarên Kurd didin naskirin. Min nazanim em dinya rojê ya şewa. Dayê newazin heqe terazo hin biqetiyo. Mesele aqil niyo. Mesele zir a. Wekî berê. Wekî berê. Keke Saad wek sînemakareke Kurd ji Bakurê Kurdistanê, filmê Vîstavala Duhokê ji bo te çi ye? Ev ne cara ye ji ber ku ez te li vir dibînim. Me dest pê kir. Ez silav pêşê dim te bo gelê Duhokê ser navê wan hemiya merheba dikim te. Bo min taybetiya Fîlm Festîvala Duhokê çi ye? Rastî jî ev ana mesela bûye numîne nav her çar parçeyê Kurdistanê de bûye wekî cejna sînema Kurdî. Bo min ewqa muhîm e. Yanî cejna sînema Kurdî li Duhokê tê çêkirin. Ewqa muhîm e. Têkeliya te digel sînemakarên Başûr yên Rojava, Rojhela dirust bûye? Seddî sed dirust bûye. Saya vê festîvala Duhokê min daha ewilî Sahîm Omer Xelîfa nas kir. Min wî şûnda Tûrêj Aslanî nas kir. Min fîlma wî de ji kar kir, fîlma Sahîm Omer Xelîfa de ji kar kir. Bo wê ev festîval gelek muhîmtir e yanî. Bo wek akterekî, bo wek pirayeke û her çar perçe bi hunerê bigihêjin ev di. Em dikarin bi rêya vê filme vîstavalê dengê Kurda li her çar parça bigihînin dunyayê. Seddî sed her wisa ne. Yê ji ev festîval wekî zarokekî bû. Ev ev sal bûye heşt sal. Her mezintir dibe her sal. Te negotî berê bes tenê digotin fîlm festîvalek e. Bes niha dibêjin fîlm festîvala Kurdî a Duhokê. Em di girîngiya filme vîstavala gihiştine ka em dikarin yanî bi rêya vîstavala ew tiştê heta niha bi siyasetê, bi çekî, bi şer, Me nekariye bi dest bigihînin. Em dikarin bi rêya sînemaya, bi rêka fîstavala bigihînin. Sedî sed ke ku mînakê niha henin. Mesela em bêjin aha nav festîvalek çêdibe li Sarajevo. Wê an dema nav şer de bûn wan ken çend kesa biryar da got temam şer e, em tên kuştin. Bes hewce em tiştekî bikin bi awayekî din jî em bên zanîn, bên fêmkirin, bên dîtin. Îja ev miletê vê derê, kesê berpirsiyarê vê derê ew biryar dan. Ku xêncî Rojhilata Navîn de ev tenê vir ne neft û ne şer heye, qelebalix heye bes ne şer e, çand û huner e. Ev çand û huner, ev festîvala Duhokê gelek nîşanê alemê da. Min xwe bi çavê serê xwe dît. Dîtina sînemakar û kesanên akademîk bi warê sînemayê de, Filmevîstavala Duhok ya Nêvdewletî ji bilî ku ji rûyê sînemayê ve pêngavên baş havetîne, di heman demê de di babetên netewetî de jî. xizmetek baş pêşkêşî doza kurdî kiriye. Helbet ev e 20 sal e bo cara yekê tême Duhokê bo beşdarîkirin di fîstîvalekê de ku ev e cara heştê ye û ev bi xwe gerekî cara dehê baye lê du salan du caran ji ber egerên hebûna şer hebûna şer gelek aloziyê diket kartêkirinê dike lê ser hindê re jî gera heştê Film Fîstîvala International ya Duhokê wekî International Film Fîstîvala Berlînê ya Cannes ya bajarên dîtirên Ewropî û cîhanî ye gelekî Cudahî navbera wê û yê welatên dî û bajarên dîtir danîne, kewate pêwîst e hemî takê Kurd, Kurdistanî ji her çar parçeyan şanaziyê bi fîlme Fîstîvala Duhokê bikin, ji ber ku bi rastî çi kêmasî, çi cudahî di navbera vê fîstîvalê û fîstîvalê dîtir danîne. Em jî wekî Komela Dostatiya Kurd û Elman a ku navbera du miletan, du gela de kar dikin, em ev sale xoşbextane û bi şanazî ve Çavdêrên Film Fîstîvala Navneteweyî ya Duhokê ne, ji bo hindê em bişên cooperation yan jî hevalbendiyekê û nêzîkbûnekê navbera Film Fîstîvala Duhok gel parêzgeha Duhokê gel konsulxana me ya Almanî û hikûmeta Almanî dirust bikin gel Goethe Institut. Ez bi xwe Kurdê Rojava me û berî 45 sal Almanya dijîm û filmê festîvalê teqrîben yanî ev 40 sal bi eflam ve kar dikim. Hem mumessil sînemayî me yanî estor û hem îxrac sînemayî jî dikim û gelek car ketime filmê festîvalê xas li Berlîn, Duhok du cara ketime de. Daxwaziya me wina ke ku ev filmê festîvala Duhokê berdewam bike û çiqas ji wana ke were feratir bê û her sal her sal gelek feratir bê pir ciwan e. Mesela berê deh sal e belkî deh 15 film tune bûn. Esta emro teqrîben 98 film hatine. Ew eflamê hatine eflamê yanî ecnebî hene, kurdî hene pir ciwan e wina ke. Û daxwaziya min ku ev festîval yanî serkeftin jê dixwazim û spasiya we dikim. Ji bo derhênerên Kurd ev delîveka geleka baş e ku bikarin di rojanên filmevîstavalê de film û berhemên xwe nîşan bidin. Muhemed Elî derhênerê Bakurê Kurdistanê ye. Ewî ji bo vê gerê bi filmê xwe yê bi navê Govenda Elî û Dayika Zîn beşdarî kiriye û vîstavalê li astekê bilind dibîne. Tu wek derhênerek te beşdarî vî sevalê de kiriye. Em dikarin bizanin filma te li ser çi ye, çîroka wê, naveroka film. Dîsan jî filme Fîstevala Duhokê ji bo derhênerên yên her çar parça çi girîngiya xwe heye? Ez bi wekî derhener wekî we got bi fîlma xwe yê duyemîn wayê pêşdarê ve festîvalê dibim, festîvala Duhokê. Ev duem car e tu beşdarî kir. Belê, 2008 de ji fîlma min hebû, ez hatim vir û ez pir kêfxweş hatim, pir hestiyar bûm vir. Çunkî kengê ez têm Duhokê festîvalê bo min bo min pir cuda ye ji ber ku li festîvalekê Kurd Kurd xwediyê ve festîvalê sînema mayen ku li terîtorî û badî yanî vücûd û erdê Kurdan li belav nebûyî ez têm vir. Çawa bêjim mesela kengê fîlma min nîşan dide ez derheqa fîlma xwe de qise dikim ez diçim doh kolala Kurdistan dewam dike ne wekî Îstanbul festîvala Îstanbul û ne wekî festîvalên Tirkiyeyê ne. Yanî ez li vir xwe pir hestiyar his dikim, pir baş his dikim û ez bawer im bo her çar parçeyê Kurdistan û fîlmê ku diaspora tên çêkirin li giringiya Duhok pir cuda ye yanî. Belkî belkî tiştê ku em ez wekî sînemager ez aliyê endustrî, aliyê em bêjin produksiyon tiştekî em dixwazin belkî nîne, belkî ne quwetê heye ama aliyê maneviyat û aliyê mesela em hev du nas bikin, em bizanin em Kurd çi ne û çîrokên me çawa ye. Daxwaz ji we hatiye kirin ku hûn li vir bên filma dirust bikin, berhem bînin? Min qet nehatiye û ez ez pir jî dixwazim. Tu dixwazî dirust bikî? Belê ji ber ku çima mesela bi xwe ez bi şexsê xwe qisa bikim ez kengê diçim dinyayê mesela em bêjin Îstanbulê ji Tirkiye kengê ez daxivim li destpêkê dibêjim ez dixwazim wekî derhenerê Kurd werim zanîn. û Kurd jî mesela wekî terîtorî lazim e yanî erd lazim e tu xwe îfade bikî Tu fîlma xwe çê bikî çikî fîlm çêkirin tiştek fîzîkî ji ber vê Duhok mir pir cuda ye yanî Duhok ez kengê têm ez hestiyar dibim. Salane Fîlmevîstavala Duhokî ya Nêvdewletî bi pêngavên baştir nîbûneveyên berdewam daye û bi encamdana vîstavalan sînemakarên baş ên cîhanî radikêşe Herêma Kurdistanê ku bi vê yekê jî Duhok bûye navendek baş ji wî sînemakarên Kurd û cîhanî. Ev e cara yekê ye ez têm bo dîtina filman li Vîstavala Duhokê ya Filman. Piştî min programê Vîstavalê dîtî bo min hezeka zor çêbû ku ji Elmanya bêm û amade bibim. Ez pêşbînî dikim ku dê filmên gelek baş û nû serjrakêş bibînim. Rengê ev vîstavala ya cuda bî ji vîstavalên dî. Ji ber cûrên filmên pişikdar û ew çîrokên film hembêz diket. کس باور نمیکرد به خاطر از اینکه پدرم وضو میکرد اول کار بعدش هم میکرد بعد غسل میکرد وضو میکرد باز در صف اول مسجد میرفت استاد. Ji da bûnerîtin Filmevîstavala Duhoka Nêvdewletî salane mêvandariya filmên welatekî dike, ji wî heştemîn gera xwe jî mêvandariya welatê Efxanistanê kiriye ku dê bi blokekê deh filmî beşdariyê vîstavalê de ket. برید برد گل فرستاده. چالو اینجا افغانستان است آمریکا نیست. چی شد که بالاخره قبول کردی؟ من فکر میکردم هیچ وقت مرا قبول نخواد کنی. Ji ber serkeftina filmê Vîstavala Duhok ya Nêvdewletî, şiyaya bala xelatê Fêbriskî rabikêşe ku xelateke rexnegirên cîhanî ye. Her wisa Duhok bûye nûnera Iraqê li Vîstavala Asya Pasifîk ku ev jî yek ji destkeftên here mezin ê filmê Vîstavala Duhok a Nêvdewletî ye. Heştemîn filmê Vîstavala Duhok ya Nêvdewletî li 15 Çiriya Duwê dest pê kiriye û biryar e ta 22 vê mehê ya berdewam bîtin. Nêzîkî sed filman ji hemû cîhanê tê de beşdar in, 45 wana filmên Kurdî ne û yê din jî yên biyanî ne.